Bînerên hêja ev kampa Holê ye. Îro amadekarî tê kirin ku grûbek ji penaberên Iraqê ji kampa Holê bê derxistin û ber bi Iraqê ve bê şandin. Rêveberiya kampa Holê 838 penaberên din yên Iraqê ji kampê derxistin û di bin çavdêriya Qesedê û hêzên Koalîsyona Navnetewî de ew şandin Iraqê. Bi vê yekê hejmara penaberên Iraqê ku di çarçoveya rêkeftina navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Iraqê de ji kampa Holê hatine derxistin 20,000 derbas kir. Rêveberiya kampa Holê Cîhan Hennan jî derbarê mijarê de ji Ronay TV re axivî û got, Wan di çarçoveya rêkeftinê de tenê di salekê de 10,000 ji penaberên Iraqê ji kampa Holê derxistin. Niha ev grûp di 2025 de grûpê 15 bû ê ku ber bi Iraqê va çû. 203 malbat bû, 838 kes bû. 2025 nêzî 10,000 Iraqî ji kampa Holê derket ber bi Iraqê va çû. Piştî derxistina ewqas penaber vê gavê 23,000 kes li kampa Holê mane. Ji wan 6200 jin û zarokên DAIŞê yên ji 40 nasnameyên biyanî ne. Niha kamp bi giştî halî hazir nêzî 23,000 kes tê de maye. Iraqî hejmarekî kêm mane, nêzî 2500 kesên Iraqî mane. Ev kesên ku naxwazin vegerin ji xwe ew dosya wê bimîne 2026 ji bo kesên berpirsiyar wê arta çi çareserî ji bo ev kesên ku naxwazin vegerin wê were dîtin. Biyanî nêzî 6200 kes in, tenê jin û zarok in ji 40 nasnamî di kampê de hene. Li tenişta van hejmareke mezin koçberên Sûrî di kampa Holê de maye. Lê belê tevî hevpeywendiya bi hikûmeta veguhêz a Sûriyê re tu gavek ji bo wan nehatiye avêtin. Rêveberiya kampa Holê jî dibêje ku hikûmet heta niha xwedî li van koçberan derneketiye. Berî ev nîzam bikeve jî hewldanê me di rêya Umema Muttehîdê re hebûn ema hikûmeta berê jî tiştek nedikir yanî û ev hikûmeta niha jî me gelek car hewldanê xwe kirin çi di rêya Umema Muttehîdê re çi di rêya Tehaluf re ema bi rastî ji aliyê wan de tu ew tune ye yanî tu îstîcabê tune ye.